Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem nûçegihanên me. Di destpêkê de ez ê herim Dêrikê li cem nûçegihanê me Ehmed Sofî da ku em bizanibin qedexeya hatûçûyê li Dêrikê di roja heftan de çawa birêve diçe. Lê beriya ku em behsa wê yekê bikin dixwazin Ehmed eger tu dengê min dikî dembaş tu ji me re behsa wê yekê bikî ziyanên pira kêşikê çi bûn? Duh wek em zanin hate rûxandin, ziyanên ku hatine nivîsandin, hatine tomarkirin çi bûn? Belê dem baş. Ziyanên pira kêşikê bi rastî pira kêşikê ji xwe dûrî devera Dêrikê ye û gihandin jî li ser pira kêşikê ji bo em zanibin ka bi çi rengî dibe Hinekî zehmet e lê bi tevahî gor peywendiyên ku bi wan ciha re hatine kirin. Berî niha jî pira kêşikê dîsa di egera lehîkî de têk çûbû, xirab bûbû. Ew dera ku hatî çaksazkirin ji ber ne bi rengekî sîstemî, bi rengekî baş hatibû çêkirin û egera barîna baranên Rengê lehiya ye li devera me, devera Dêrikê her wiha devera Aliya. Ew dera ku berî niha xirab bû dîsa ew der ber xwe bir û rê di navbera wa gundên Kêşikê û her wiha bajarê Girkêlekê de hatiye birîn. Baş e. Ew ku bûyîn ez dixwazim bêjim ev bendavên devera me yanî çê bendava heger Başotê bê, Borzê bê ya Çelexe bê ya gundê Girê Vira bê ev bendav hemû hê di salên heştiya de hatine avakirin û ti çaksazî li ser va bendava nehatiye kirin. Dema ku bi vî rengî av, baran, xurtayî tê, ev ev bendavên henê hemû dikevin metirsînê de û gundê li pêşiya wan bendava jî dikevin metirsînê de. Lê bi giştî niha em behsa ziyanên heger canî bin, heger madî bin heta niha nehatine nivîsandin di egera va baranê ku hatî de. Baş e. Ehmed, li herêma Dêrikê bi giştî Çi navenda bajêr be, çi derdora wê be, qedexekirina hatin û çûnê çawa birêve diçe, xelk heta çi astekê, heta çi qonaxê pabendiyê bi wan biryaran dikin û bi bi biryarên rênima û xweparastinê? Rastî eva yanî qedexa hatinûçûnê dikeve roja xwe ya hefta de li seranserê Rojavayê Kurdistanê. Milet pabendî va rênmaya, pabendî vê qedexa qedexa hatinûçûnê dibe ji ber parastina xwe bi xwe yanî hemû erkanên ragihandinê çi yê erebî bin çi yê kurdî bin Her wiha di nêv wa de ark ku di bin sembola di mala xwe de bimîne, xelk pabendiyê bi wê wê sembolê dikin, bi wê gotinê dikin ku di mala xwe de bimînin. Ji ber parastina herî sereke ji vê nexweşiya henê, ji vê belaya ku li ser navçê deverê tev de hatî û her wiha li ser dinyayê tev de hatî, Ya gava yekê ku xelk li mala xwe de bimînin xwe biparêzin. Ji ber ew navendên çareserkirinê di Rojavayê Kurdistanê de her wiha li tevayî Sûrî de ne di astê pêtivî de ne. Heger hat û Xwedê nekirî ev bela henê li Sûrî bela bibe yê bi rastî bibe belakî gelkî mezin di Sûrî de belkî ji ev şerê ku 10 sal e di Sûrî re derbas bê meztir be. Em karin bi tevayî bêjin xelk li Dêrikê û gundê dorûbera Dêrikê pabendî vê biryara qedexa qedexbûna hatinûçûnê dibin. Baş e Ehmed eger em behsa bazaran bikin bêguman hin dukan, markêt, tiştên pêdiviyên rojane vekirî ne. Nirxên kelûpelan li nava bazaran çawa ye îstîxlal hatiye kirin ya na yan nirx wekî xwe mane? Ew jî em karin bêjin ji xwe ew bazar û nirxê kelûpela bêhtir bi nirxê dolar ve girêdayiye lê her wiha bandora ev qedexebûna çûnûhatinê jî lê bûye yanî em karin bêjin maden jê berz bûne bilind bûne maden jê. ketine yanî bihayê wan jî jê ketine. Em karin yanî bêjin wek bacanê sor berî vê qedexebûnê bi 500 wereqat hatin kirîn niha îro li bazara Girkê Legê yan li bazara Dêrikê bi 650 wereqa bûn. Berî niha leymûn Tevî ku leymûn di çend rojên pêşî de berî ev qedexebûna çûnûhatinê giha 3000 wereqê Sûrî û berî wê bi hezar wereqa bû niha bûye bi 1800 wereqa. Zeyta çar kîlo 5000 e wek xwe maye ev zeyt. Patata berî niha 450 500 a bûn îro 600 wereqa Dihatine firotin. Her wiha bacanê reş bi 900 wereqa. Em dikarin bêjin berî niha ferûc ji ber belkî mezre'ê wa li deverê hene ew bizava çûn û birin û kirîn û firotina wa hinkî zehmet e. Berî niha bi 1800 wereqa an 1850 wereqa îro li bazara Girkêlekê bi 1400 wereqa bûn kêza ferûc. Yanî 400 wereqa jê ketibû. Bi vî rengî ne nirxên pêdiviyên sereke li bazara hin erzan in hin giran dibin. Belê. Gelek spas nûçegihanê me ji Dêrikê Ehmed Sofî. Ji Dêrikê em ê berê xwe bidin Qamişlo da ku em bizanibin li wê derê çawa rewş bi rê ve diçe. Sebrî Fexrî nûçegihanê me li gel me ye. Dem baş Sebrî. Me dît ku Ehmed got ku li wê derê tevî ku xelk pabend e bi rênmayan lê hinekî kelûpel giran bûne. Rewş li Qamişlo çi ye? Rewşa Qamişlo îro roja şeşan ji vê biryara qedexekirina çûnûhatinê bû. Bi tevahî heta radeyekê baş pabendbûna xelkê heye bi vê biryarê. Lê bêtir danê sibeha hinekî em dikarin bêjin çûnûhatin çêdibe, xelk ji malê xwe derdikevin ji bo dabîn bikin tiştê ji war pêwîst ji wek xwarin, tiştên ê rojane wek nan, ew hinekî danê sibeha tevger tê xuyakirin bêtir di nava taxan de, lê bazara sereke ya bajarê Qamişlo ew bi carekê hatiye girtin ji roja pêşî de ew bazar nehatiye vekirin, çûn û hatin lê rawestiyayê bi carekê. Lê li nava taxan û ew dikanên ku li derdoran hene ew vekirîne xelk diçin kelûpelên ê xwe yê rojane ji xwe re tabîn dikin. Îro danê sibehê gelek dewrî jî pir bûbûn li nava taxan digeriyan, welatî digirtin, ji war digotin çima hûn derdikevin, hûn pabendî vê biryarê nabin. Hinekî îro em dikarin bêjin bêtir xelk li malê xwe mabûn lê heta radeyekê danê sibehê pabendbûn hinekî kêmtir e ji piştî nîvro. Belê. Gelek spas li ser agahiyên te Sebrî Fexrî. Nûçegihanê me ji Qamişlo. Ji Qamişlo em ê berê xwe bidin Hesekê li cem nûçegihanê me Dara Ebdo. Dem baş Dara. Xelkê Hesekê, navenda bajêr derdora wê heta çi astê pabendî bi biryara qedexekirina hatinçûnê dikin û rewşa bazaran çawa ye? Belê, spas ji bo te Şêxo. Bi rastî yanî ev îro du roj em dikarin baran heye, baran li Hesekê yanî Pir dibare, nemaze bi şev jî dibare. Evaya jî bandora wê heyî ku çûn û hatina xelkê ji xwe berê yanî kêm bibe. Yanî em dibînin roj bi roj xelk bêhtir pabendî vê yanî qedexekirina çûnê û hatinê dibin. Wekî din yanî bi geştî dikarim bêjim yanî heta astekê yanî nirxê her tiştî normal e ew buhabûna gelkî zêde tune yê. Lê yanî pirsgirêka a herî mezin di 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 vê mesela yanî Dikana firotinê de a ku derketî ew yanî yanî wext hedidandine ino heya saet du dikan bên girtin. Ev jî yanî bandora wê çi hebû em dibînin hinek dikanê xwediyê keskayê jî dikanê xwe girtin. Ji ber çi? Ji ber gava ku xudray keskayê bînin dixwazin yanî demek dirêj vekirî bin dikanê wan ku karîbin bifiroşin. Lê ji saet sibeha heya saet du ku ev keskayî bi wan re neyê firotin bimîne roja din yanî xera bibe ew jî wê yanî. Tadayak li wan bê. Evaya yanî ev pirsgirêka hanê bêhtirîn li Hesekê derketiye Şêxo. Belê. Gelek spas Dara Ebdo nûçegihanê me ji Hesekê her wiha Sebrî Fexrî ji Qamişlo û Ehmed Sofî ji Dêrikê gelek spas ji bo nûçegihanên me ku zanyariyên rewşa bajarê Rojavayê Kurdistanê dane me.